Berê xwe bidin cihekî gelekî balkêş û we bibin bîranînên we û dîroka we. Ev xeber xebera hevala me ya Henîfe ye ku gelekî ked jî da ji bo vê xeberê. Kesên ku tên wir him bextewar him jî xembar dibin. Gelo ew der ku derê ye? Ka em bi hev re bibînin hat temaşe bikin. Sıcak bir ortam. Anıları yaşıyorsun. Tamamen müzik. Bi temamî hizkirina muzîkê ye. Hizkirina gramofona ye. Ez aşiqê gramofona me. Bi dengên Barış Manço, Zekî Müren, Müslüm Gürses, Cem Karaca, Aşik Veysel û Orhan Gencebay. Me dibe rojên nostaljîk ango rojên berê. Ev der paytext Enqere û Gramafon Kafe ye. Ev der tenê kafeyekî nîne. Adeta wek muzeya muzîkên salên 45î û notî ye. Kesê ku bixwazin werin virê dikarin stranên berê bi van gramofonan godarî bikin. O gün ki gördüm seni yaktın ah zalim beni. Hinek diçin zaroktiya xwe, bîraniyên xwe li vir dîsa dijin, him bextewar dibin û him jî xembar dibin. Tebî ke ez çûme kurikilixiyê xe. Yanî wextê ke ez zarok bûm, wextê ke ez kurik bûm, ez bi vana re mezin bûm. Orhan Gencebay û Musa Erol û Barış Manço û elbidere Ayhan Işık bû. Sanatçiyê me kirmanca Ahmet Kaya û gîskê li viderê ne. Dema ke ez hatim viderê tebî ke ez çûm ba kurikilixiyê xe. Ben ilk kez geldim. Eşim daha önce birkaç. Ez cara ewil têm. Mêrê min çend car e vaye tê. Mêvanê me jî ji Îstanbulê hatiye. Em bi hev re hatin. Mesela ev stran 20 sal di ser de derbas bûye ku min guhdarî nekiriye. Niha ez çûm ciwaniya xwe. Bak kardeşim elini ver bana gel kardeşim Neşe getirdim sana al kardeşim Ye iç gül oyna. Hinek ji van jî weke ku hatibin ba dayîk û bavê xwe. Ji sala 1960 sala 1970 te jîn ke pelva hatine biderê. Yanî ke ez hatim biderê tevî ke ez terim ba dayê xe, tevî ke ez terim ba bavê xe. Li vi derê Aşiq Veysel nizam min ve gul dayê pêçkê di ber wî li vi derê Aşiq Veysel hebû kelame wî digotin. Ez bi manê wê hatim vi derê kî tevî ku hatim mala Aşiq Veysel. Dost dost diye nice nicesine sarıldım. Dost dost diye nice nicesine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Ev kafe bi plakên xwe, bi saetên xwe yên kevn û bi posterê xwe yên Yeşilçamê ve adeta wek muzeyeke dîrokî ye. Zekî Müren, Barış Manço, Müslüm Gürses li Gramofon Kafe bi taybetî jî quncikek ji bûna Orhan Baba hatiye veqetandin. Nêzî 50,000 berhemên muzîkî hene û piranî jî muzîkê Tirkî ne. Xwediyê kafeyê Alî Olcay bi salane van plakan tomar kiriye û li Gramofon Kafeyê ji mêvanên xwe re pêşkêş dike. Gramofon Kafenin Çîrokên Gramofon Kafe ew qas pir in, ez niha behsa kîjanî bikim. Çend sal zû de min tamîrkirina gramofonan dest pê kir. Niha jî tamîrtiya gramofonan dikim. Guhdarkirina gramofonan û mereqa li ser plakan bala min kişand. Min bêtir anî şewqê. Ewqas eleqe li vir zêde ye ku gelek însan ji derveyê bajêr tên. Adıyaman'dan geldim. Ez ji Semsûrê hatim vir. Nêzî du roj in ez vir im. Ji min re gotin virê pir xweş e. Merivên min li vê derê ne. Baş e ku em hatine. Bi rastî ev der gelekî xweş e. Geçmiş canlandı. Babam aklıma geldi. Babam çok sever Zeki Müren'i, eski sanatçıları. Çoktan unuturdum ben seni çoktan Ah bu şarkıların gözü kör olsun Çoktan unuturdum ben seni çoktan Ah bu şarkıların gözü kör olsun.